Roj baş bînerên hêja û delal hêvîdarim û kêfxweş û dilgeş bin. Mijara xeleka me ye îro di mêvan ezîz û hêja ji heyva sor a kurd. Mijara me jî li ser projeya parastina sivîlan. Me dosyayek amade kirî em hev re guhdar bikin û em vedigerin li gel mêvanê xwe. Bi armanca piştgiriya bersivdayîna lezgîn û lênêrîna bijîşkî û peydakirina pêdeviyên kesên ku ji karîserên xwezayî û krîzan bandor dibin. Bi hevkariya çend desteyên herêmî Heyva Sor a Kurd dest bi projeyeke berfereh li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kiriye. Projeya Parastina Sivîl yek ji projeyên Heyva Sor a Kurd e ku du cureyên perwerdeyê dihewîne, Perwerdahiya Parastina Sivîl û Perwerdahiya Alîkariya Yekem. Ev perwerde ji du beşan jî pêk tê, pêşketî û bingehîn. Perwerdeya parastina sivîl a pêşketî ji bo tîmên rêzgarkirinê yên pespor weke Destgeha Agirkujê tê dayîn. Endamên Destgeha Agirkujê ya Qamişlo û Şêx Meqsûd li ser alavên parastina sivîl û çawaniya rêzgarkirina mirovan hatin perwerdekirin. Perwerdahiya parastina sivîl a bingehîn ji bo hemû endamên civakê tê dayîn ango her du zayendan jî. Li aliyekî din ji bo perwerdahiya alîkariya yekem a pêşketî endamên Heyva Sor a Kurd, tîmên bijîşkî, parmendek û delge ji bo peydakirina dermankirin û alîkariya yekem ji bo birîndaran li navendên taybet û li ser çawaniyan mirov ku Xwe ji rewşên zehmet an di qezeyên mezin de destwerdan bike û birêvebirina gelek bûyeran de hatine perwerdekirin. Parastina bijîşkî li gelek deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de Dêrik, Qamişlo, Hesekê, Reqa, Kobanê û Şêx Meqsûd tê pêşkêşkirin. Berê bînên hêja ji xwe dubare silav me dosya xwe jî guhdar kir. Bi rastî kedeke hêja dikin endamên Heyva Sor di her çalakiyekê, di her bûyerekê de mîna leşkerekî hazir û amade ne xizmetê jî pêşkêş dikin. Her wiha jî îro jî projak berfireh li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî dane ser milê xwe. Ew proje jî perwerdeya sivîlan dayî pêşiya xwe. Îro jî bo ku em vê mijarê bi berfirehî gotûbêj bikin, di mêvan li stîdyo amade ne. Mêvanê me Mamoste Fîras Mihemed, endamê Heyva Sor a Kurd, tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî Serçaxa. Kêfxweş im bi hatina te. Em jî kêfxweş in vê bernamecê û dixwazin nû em tiştê ku em didin em fêrî milet bikin zanibin çi em Heyva Sor em alîkar dikin. Gelek spas dikim. Mamosta min hêja Diyana Elî endama Heyva Sor a Kurd tu bi xêr hatî. Çawa bê xêra Xwedê li te bê. Kêfxweş im bi hatina te. Em jî rastî gelekî kêfxweş im tevlîbûna me li vir. Baş. Destê we sax bê li ser vê keda ku hûn. didin her wiha jî dihêla her bûyerekî de mîna leşkerekî hûn amade ne. Îro jî we projeyek berfireh dayî li ser milê xwe li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî. Ev projeyî em bêjin projeya parastina sivîlan win kesên sivîl perwerde dikin çawa bi bûyera wek gava yekem têkiliyê bikin. Îro em ê hinekî behsa Mamoste Fîras tu wek endamê Heyva Sora Kurd hilbijartina te ji bo wek endamekî di nava Heyva Sora Kurd Te çima ev kar hilbijart û nêzî çend salan di nava kar û xebat de cihê xwe dikirî? Nêzîkî du sal e ez endamê Heyva Sor a Kurdî me. Çima ev çîk kar dikim? Heyva Sor munezemeke însanî ye. Karê însanî diqedimêne. Çi karê tiştine dî yanê esafetê ewelî bin. Berê ne ev karê min bû ez dikim. Û ez gelekî kêfxweş im ku ez perwerda didim kesê sivîl zanibin çawa meselen karibin vî birîndarî jiyana wî ne înqaz bikin yan meselen tiştine wilo besît hene karibin pêk bênin heya wî bigihine navendê yan seyarê safê bigihine cem wan. Di beşê xwendinê de te tiştin bi dawî kirine di asta xwendinê de? Ez karê texdîrê dikim. Sala 2004 ez xericî me. Pîroz be. Ez muxedir im. Belê destê te sax be. Ji xwe me vegerim mijara xwe sereke têm li gel Diyana. Diyana tu wek keçeke Kurd. Sedema hilbijartina te ku di nava tîma Heyva Sor a Kurd cihê xwe girtî û ev nêzî çend salan di nava kar û xebata de cihê xwe dikirî. Rastî her kes dizanê yanî Heyva Sor heger Heyva Sor a Kurd be jî yan jî bajarê din jî bin karekî însanî ye. Lê wek heyva sor a Kurd jî tiştekî tê de heye wek rihê hevaltiyek tê de heye. Ev tiştekî gelkî girîng e ji bo me lano her kes dizanê wek rihê hevaltî jî ne li her derê heye. Dervî wilo dervî nokarekî însanî ye her kes dizanê yanî di rewşê ana de rewşeke gelkî zehmet e wek karê û xebatê însanî divê tiştekî bê wek armancê me. Baş e, tu wek mînak em bêjin mamosteyek perwerdeyê di vê hêlê cihê xwe girtiye. Di hêla xwendinê an di hêla tenduristî de tu karekî çawa dikî di jiyana xwe yî medenî de em bêjin? Rastî ana xwendina me, me tibtewar xwendiye meheda tibbî. Fa yanî mero bike neke illa ma meselen tiştin mero derbas bibin mero yanî derbasî vî tiştî dibe di di mujtemeyê de. Belê, destê te sax bê. Mamoste Fîraz ji xwe em derdikevin ana derbasî mijara xwe nî sereke dibin. Ev proja ku a ku wek heyva sor dayî ser milê xwe, proja parastina sivîlan e û çawa mînak em bêjin civak têkiliyê gava yekem bi wan kesên birîndar an jî em bêjin şewat bê an jî meselen erdhejek bê. Ev proje wek hengî dest pê kiriye û armancê çi ye? Ev roja me roja berevaniya sivîl e. Weke me gotî du beşê hene, beşekî nû çawa tê ixla û înqazê bike û beşekî girêdayî bi sehefata ye. Ev nêzîkî du sal e me dest pê kiriye. Ev du salê we wan û kar û xebatê jê dikin, armanc jê çi ye em bêjin? Armanc em dixwazin ino em perwerda bidin kesê sivîl. Ji bo fêr bibin va tiştê ku em didin, alîkar bin wextê ku bûyereke mezin çêbê, firqê tewara re alîkar bibin. Weke me gotî ew demek heye gelekî giring e wextê ku kes birîndar bû firqê tewara dayme nehazir in cihê bûyerê de. Ew dem wextê ku dikaribê te fêr bibê va perwerda, te hazir bibê ev perwerda, hinekî wilo fikrê te hebê ser va perwerda, Dikarî biçine wilo besît sivik jê re biqedimêne heya ku ferqê tewar were tê jiyana wî na. Ew dema ku pêwist a ku tu dibê giring e gerek mirov çawa têkiliyê kesên nexweş re bike ew dem gerek çi qeyse bê nerîna we te li gorî bûyeran an jî mesela em bêjin şikenandinek bê an jî em bêjin erdhejek bê ew dem çi qeyse Li gorî kar û xebatên we. Her her halek demekê wê heye. Em nikarin girê din û ev dem divê heft qas bê. Dimîne û heya ku firqê teware bikêne cem te seyara îsafê. Yanî mesela em bêjin wextê ku dil bisekinê em nikarin bêjin wela divê weka şikest nedibê. Yanî dil bisekinê divê te berdewam bikê wî niaş bikê heya ku firqa teware bibê. Ji bo oksîjen jê lazim e mejî ji oksîjen qut nebê. Şikenandin meselen dikarî bes cihê şikenandinê meselen te asê bike bisekinêne te hereke çênebe ji bo te helatê dî nezif çênebin û dikarî bimînî heya hêviya seyra esavê bes wextê weke meselen dil bisekinê te nikarî meselen demekî jê re Ew dem çi qeysê dikarî bêjî ew kes in ku wextê ku helatê nezîf bar çêbibin. Nezîf divê daymen yanî zû seyterê ser nezîf bike tiştê derdora te yanî mesela ka ka meshef seyara sehafê were de kamil pêre ye karê mesela alîkarî pêre bike bes kezê sivîl mesela tiştê derdora te mesela çê mesela qepalek bê mesela pê girê de ya mesela tiştê xwe dêne ser bidaxtêne qepalekî û em wa dielmênin çawa tiştê adî derdora xwe îstîmal bikin heya ku Vî karibin vê nezîvê bisekinîn. Bi tiştên herî besît. Tiştên herî besît. Gor imkanê dora yekî mesela di malê de dikarê pêk bênê. Baş e. Diyana tu wek jinek di nava vî projeyê de cihê xwe digirê. Hejmara kesên ê endam wek endam di endamên Heyva Sor ê ku di nava vê projeyê de cihê xwe digirin nêzî çend kesî ne ê ku perwerdê didin? Ê ku perwerdê didin. Rastî wek proje jî em bêjin yanî em keda hevalê xwe jî ji bîr nekin. Ê ku perwerdê didin em wek sê kesan perwerdê didin. Carna meselen wek hevalê me ê mus'ifîn jî alîkar bin bi me re. Lê wek ino meşrû bi giştî lojîstîk jê re lazim e, tensîq jê re lazim e. Fe hevalê me jî hene bi vî karî radibe. Yani Dikarê hûn di do îro an bûnê mêvanê me ê siyan dikarê navî bînê ziman. Erê rast e. Em sê muderrib in. Muderribê me siya jî navê Ammar e. Ew bêhtirî tedrîbatê dîfa medenî dide, berevaniya sîvîl dide. Mînak wek çi dikarê bînê ziman dîfa medenî bi çi rengî, bi çi awayî? Yanî em karin bêjin heger wek erdhejik çêbê çawa karibê meselen xwe biparêzê, malbata xwe biparêzê, teserûfatê şaş neke meselen te dî gelek mijar çêdibin wek şewatê meselen heger agirek çêbû çawa karibê meselen xwe biparêzê yan jî tedexul bike bitefênê wê agirî. Yanî gelek mijarê wê hene. Baş e gelek spas dikim. Agahiyek me heye em bi hev re guhdar bikin û em vedigerin li gel we û sohbeta we. Berê bînerên hêja û delal agahiyek me jî heye agahiya me jî li ser rojê sedemên ku roj bûye 24 saet. Ka em nas bikin. Beriya 41 milyar salî roj tenê çar saet bûn. Ew jî ji sedema nêzîkbûna heyvê ji erdê re bû. Piştî sê milyaran roj bû 12 saet. Lê bi derketina giyanwarên zindî re roj bû 24 saet. Berê bînên hêja ji xwe agahiya me jî ev bû hêvîdar im we sûdeke baş jê girtibe. Mamoste Fîras bêguman yanî wext dema ku mero pêlanekê datiniyê li pêşiya xwe ev proje jî bêguman û hazirî jê hatî kirin. Nêzî çi qeysî hûn haziriyê ji vê projeyê dikin we kengî jî dest pê kir? Ev roja me meha yazdeh 2023 me dest pê kir. Taban rasten em. 23 an 24? Te got çi? 2023. 23. 23. Me haziriya xwe kirin. Eywa. Yani weka mesela çi bi roja bê em nikarin yani rasten eno em tevlî berorda bibin. Haziriye hene mesela me bernamec hazir kir kesê mesela em dixwazin wa perwerde kin divê em belav bikin ser rojana, ser heyva, ser bajara. Mesela çi ji me lazim e, mueddat, xirac ji me lazim in ji bo ve perwerda. Cih meselen divê em zanibin cih em çawa bikin. Minhac me danî, minhacekî tibbî pêşketî me danî ji bo em ser vê esasî em bidine kesê sivîl û em bidine kesê musef ê girêdayî bi navendê Heyva Sora Kurdî. Piştî me xilas kir û tiştê me hatin, mueddat û xradê me hatin, me tensîq kir bi mecalisa re û komînata re ji bo em tevlî milet bibin û em herin perwerdeyê xwe bidin. Em me dest pê kir. Destpêka projeyê di kîjan mehê we dest pê kir? A yekem em bêjin. Ya yekem em meha sêya bû 2024. Ma we li ku dest pê kir mamoste Fîroz? Ma em dê me got em mamosta em sê bûn me me sê di ciha me dest pê kir Şemosûd û li Qamişlo. Yekem li Qamişlo we li kîjan tarê de an jî we li navenda de an we li saziya? Em li taxa Hêliyê de li komînekî tamam me tensîq kir bi meclisê re. Xwestin ev me got ev dewra hene ev perwerdê wilo hene hazir bûn tevlî bibûn û em çûne wê dirê û me xiradê xwe tiştê xwe hazir kirin û me tevlî wa bibûn û me perwerda da wan. Wek perwerda yekem çend kes tê de hazir bûn cihê xwe girtin û temenê wan nêzî çi qeysî bûn? Wek gava yekem em bêjin. Perwerda yekem nêzîkî hevdeha hejdeha bûn. hazir bûn. Temanê wana em bêjin 18 sal heya teqrîben 50 sal hebûn. Taban mêr û jin bûn yanî tevlî bûbûn. Bi dû perwerdaya kem dî jî asta tevlîbûnê bilindtir bû an jî ber bi kêmbûn li gorî şopandina we, li gorî ew têkilên we. Yani te got li Tara Hêlîlê 18 kes, nêzî 18 kesî di cihê xwe dê perwerdê dîtin. Piştî wêna jî win we berê xwe da kijan tarê? Em taxa na hedidênin û em ê îro her ne kijan taxê te dît tensîqa. Destpêkê wek em gotî te meselen hejmarek heye ji perwerda li nû divê cih berfireh bê em nikarin meselen 20 kesî yan 30 kesî em têxina odeke biçûk de divê meselen rehnî bê divê mirtah bin ji bo em perwerde hinga ku bibin fêr bibin xweşik. Wek em gotî destpêkê hinekî hejmar biçûk bû meselen piştî hênara me hemlatê elanî me çêkirin, me broşorat me belav kirin ji bo millet zanibe ino heyva sora kurdî vê projeyê rabûwa ji bo tevlî bibin. Me vîdeohat çêkirin, me ser em ser kanala derketin, ser îzaê îzaha derketin, fleksat me daleqandin lewhetê elanî bajara. Piço piço mesela millet pê hisa û mesela projereke wilo heye kesê dixwazî bû tevlî bibe tensîq komîna xwe re dikir û mecal ser. Rola ragihandinê di vê hêlê de çawa bû li gorî şopandina we? Îlam em bêjin, radyo çawa nêzîk bûn? Temen ragihandina me jî heye em spasiya wan jî dikin texsîr nekirin gelek tensîq bi kanala re kirin bûye îzaa re kirin. Û ji me re destxanda em çûn meselen cem wana em diaxivîn ser perwerdeyê xwe ew carna dihatin meselen perwerdeyê me em spasiya we jî dikin taban hinga hûn hatin we sewirand û spasiya vê civatê jî dikin. Ji ber wilo ragihandina me texsîr nake. Bêguman kedek tê kirin jî dibabê ew ked jî bê li ber çavan em mînake bêjin ji xwe yanî rola ragihandinê jî gerek di vê hêlê de roleke çalak bilîzê. Diyana têm li gel te ji xwe îro dîmenê li pêş pişt me jî li ser şaşê îro sûka çarşemê wek em dizanin li bajarê Qamişlo her rojekê ew sûkekî em bêjin civakî dîmenekî gelekî xweş e. Diyana têm li gel te ev proja ku hûn pê rabûne Ji xwe mamoste Fîraz got, 2023 me hazirî jêr kir, me pêlansaziyê xwe danî, her wiha 2024 heyva sisyan we dest bi perwerda yekem li taxa Hêlîliyê, hejmara 18 kes jî di nava vê perwerdê cihê xwe girtin. Ev perwerdê ku hûn didin çi ne, navoroka wan li ser çi ye û ji çend beşan jî pêk tê? Rastî proja me berfireh e, armanca wêna jî û her wiha berfireh e. Wek em bêjin beşê perwerdeyê tê de du beş in, beşekî girêdayî berevaniya sivîl, beşekî girêdayî îsafê ye. Yek bi yek heger derfet hebe em ê behs bikin. Du beş in, berevaniya sivîl her wiha jî ê îsafê. Ê berevaniya sivîl heger tu karîbê ji min re xweş zelal bikî. Ê berevaniya sivîl du beşê wê hene. Beşek wê na em jê dibêjin ê muteqedim. Beşek wê na jî em dibêjin ê esasî. Ê muteqedim em didin ew kesayetê ku bi karê berevaniya sivîl re dibin. Lê yê esasî em didin millet yanî yê ku dixwaze tevlî bibe karê tevlî bibe. Te dî ê esasî wela gelek mejarê wê hene. Berî ana jî me qal kir me got wek ino agirek çêbibe çawa karibe tedexulê bike xwe biparêzê û xwe jê xilas bike. Yan jî meselen heger ew tiştên xeterî li malê wek kehrebê Wek meselen xazê çawa karibe meselen teserufatê rast bi va tiştar bike, go nehêlê meselen tiştekî xeterî ji wa derkeve. Gelek caran jî me dît helatê şewatê meselen ji vapûrê xazê çêdibin, çawa meselen mazot û benzîn tevlî va tişta dikin, fa qala va tişta dikin berfireh çawa karibin xwe biparêzin heger mecbûr man va tişta îstixdam bikin. Yanî bi giştî ev in teqrîben. Ê berevaniya sivîl ev in. Ê îs'afatê ewelî ê girêdayî mijar em bêjin mamoste Fîras û girêdayî wê ye. Rast e. Ew ew hûn karekî çawa dikin? Rastî ê berevaniya sivîl ê esasî ev in. Lê ê muteqedim jî mijarê wê gelkî berfireh in, mewdû'in hene, edawatin hene, çawa karibin meselen îstixdam bikin, perwerda wê gelkî berfireh e, sê roja dimînê, emelî tê de heye, tebiqînin wê çawa meselen Karibin derkevin meselen tabqê bilind, çawa karibin edewatê mueyen îstixdam bikin. Lê îsafê ew jî me got du beşê wê hene, ê muteqedim jî heye û ê esasî jî heye. Ê esasî jî rastî gelek beşê wê hene. Em karin meselen em gişa bêjin wilo a destpêkê jî jê dibêjin de'm el-heya el-esasî. Ino mero çawa karibe bi nexweşiyerekî nexweşiyekî teamulê pêr bike heger mesela tewqif qelb pêr çêbe li dervî meşfê. Çawa karibe bi rêbazekî rast nîzîkatiyê bike. Hem jî mesela nezif heye, kisûr hene, hirûq heye, ruaf heye mesela. Xereq, helatê xereq mesela çawa karibe teamulê bi ve halatar bike. Hem jî îxtînaq heye yanî mesela bela cism ecnebî çawa karibe teamulê bi vê ar bike. Belê. Yanî ji xwe yanî şewatê te got meselen bi avê car caran helatê îxtînaq çêdibin. Ji xwe di beşê ekolojî dosyak me heye mamoste Diyana, mamoste Fîras. Em guhdar bikin vedigerin li gel we û sohbeta we. Belê bînen hêja û delal di beşê ekolojî de ekolojî de dosya me jî li ser joreyek ji joreyên gulan gula bi navê Joliyet. Em guhdar û temaşe bikin. Ger hûn hezkirina xwe diyar bikin an jî demeke taybetî bi bîr bînin, gula Joliet wateyeke wê têr hest û kûr heye. Gulê Joliet sembola evîn, hêz û dilsoziyê ye. Rengê wê yê nazik û xumarî, germahî û evînê diyarî dilan dike. Ev gul ji bo parastina bedewiya xwe ya xwezayî ne hewceyî avê ye û zêdetirî sê salan li ser xwe dimîne. Her wiha gulê Joliet wekî kulîlka herî biha û bi nirx li cîhanê tê zanîn ku bi teşeya kûpekî, rengê mişmişî û bi bihna xwe ya şîrîn pir balkêş e. Gul ji derengiya biharê heya hezêranê bi awayekî pir şîn dibe. Ew bi sê mitre dirêj û sê bihnok 5 mitre fireh dibe. Ev gula navdar, nazik û balkêş bi bedewiya rengê xwe baxçeyên giştî û yên taybet zêde dike. Tê pêşniyarkirin ku gulên Joliyê tenê li cihên ku herî kêm şeş saet tîrêjê rojê lê hebe tê çandin. Di heman demê de pêdeviya bi pir şilbûnê heye. Belê bînên hêja ji xwe dosya me jî ev bû hêvîdar me sûdeke baş jê girtibê. Mamoste Fîras ji xwe mamoste Diyana gelek tişt anî ziman got di nava perwerdê xwe de hêla nezarî jî de û di emelî jî didin. Em ê behsa bûyerekê bikin. Mînak bûyerekî trafîkê çêbû kesekî birîndar di nava wê bûyerê de heye. Gava yekem gerek çawa têkiliyê vî kesê birîndar bikin? Destpêkê em ji we re dibêjin diben malîkanatê jî em xwe re dibin cem ji bo perwerda kesê sivîl ji bo ser kar bikin. Yekem ino mesela tirsiya wa jî diçe ser wextê ser malîkanê bişuxulin. Ya herî yekem wextê ku mesela hadisekî ser rê çêbû yê herî nêzîkî wê ku ew ev perwerde bir bibe karibe alîkariyê pê re bike destpêkê divê parastina xwe bike. Çênabê mesela ser rê Herê meselen îsafata jê re biqedimêne divê derdora xwe biparisêne yan meselen rê bigire ji bo çi sarî dî Gava yekem. Gava yekem. Ji bo tu bûyeretê mezin çê nebin. Ya dua divê bi îsafê re biştexilê navendê heyva sor em numara em belav dikin Urfa emeliyat heya bi ware diştexilin tu kîjan bajarî bê tu biştexilê tê bije meselen ev bûyer heye ev birîndar heye yekin di dona meselen tê mewqeya xwe bidiyê de çê seyare herî nêzîkê navendê me nêzîkî wê cihî êşiyên cem te dirêj nake. Biborî di nava navbera mînak em bêjin navbera bajarê Hesekê û Qamişlo an jî Hes Qamişlo û Dêrikê nuqteyên we hene yanî wek heyva sor a Kurd. Her derî nuqteyê me hene. Ji belî navendên we nî sereke. A. Qamişo navendek heye, Tirbespiyê navendek heye, Çelaxa heye, ser riya Tirkoçer dibêjinê de Tahûnê li wir jî heye, Tirkoçer heye û Girgêlegê heye û Dêrikê jî heye. Ev ji bo ku wextê mînaka bêjin bûyerên trafîkê biqewimin. Ji bo çi bûyer bê? Zû bigihêjin halatê safî. Şewat bê, dil sekinan bê meselen, şikestin bê, nezîf bê. Bes tiştexilî bi xurfa emeliyate te, ê te cihê xwe bidiyê de navenda herî nêzîk ê wê serê te veşiyênin ji bo gelekî dirêj nekî. Baş e. Em derbasî mijarê bin. Bûyerek trafîkê qewimî, yekî birîndar heye. Gava yekem wê rê bê girtin û ji bo nexweş ew kesên birîndar wê çawa têkilî pê bikin? Mesela em ê bêjin û ev kesê henê meselen em çûne cemê me parastin kir û em bi seyara esafê re iştexilîn. Em dê werin em wîna fehs bikin. Destpêkê mesela çêna. Ev kes birîndar e. Kes birîndar e. Eniza birînayî çi ya? Ez ê wî fehs bikim. Ji serîna heya nigîna ka mesela çi kar jê lazim e, çi birînayî ye. Çênabê ez wî bilebtênim yek herekeke xelet yanî. Ew çima lebtandina zêde? Ew na mesela ev kesê henê belkî mesela ji seyare lê daye ser qirka xwe ketiye belkî şikestinek heye di qirka wî nade pişta wî nade. Ez hereketek xelat jê re çêbikim belkî ez Şile lê pêre çêkim. Ji ber wilo got tiştê got min birî ku perwerdê me birî divê ez wa jê re biqedimênim. Destpêkê ez werim meselen wek min gotî meselen divê ez zanibim şiyar e wala na, nefesayî heye wala na, dilî dişixulê wala na. Em ê va tişta çawa zanibin? Em çê nabê em werin bêjin em wilo banknê da em ê werin meselen em ê bi navê bakin heka em wî nas bikin yan em ê bi navê meselen filan yan meselen xalo em ê bi navê bakin. Carna meselen zilamnek mezin in bi emr meselen em ê dengê xwe bilind bikin yan em ê bihewlin ino meselen em wî biêşênin ji wîna cihna ji bo bilkî ser êşê rabê. Tu nas bikî ser hişê xwe an? A lin wextê ku ne ser hişê xwe bê teknîk teknîk heye em ê wî çêk bikin ser hişê xwe bê mesela em ê herine meselen nefesê. Em ê nefesayî mezin em ê çawa mesela nefesê distênê wele na em ê destpêkê em ê singayî binerin em ê mesela singayî tê hildan dadkevê mana tu Çi mişkila di nefesayê tune ya, wextê singayî na newê hildan, em ê werin, em ê mêzinin ka em bi hewayê dihisin ya em bi dengê hewayê dihisin, wextê ku ew jî tune bê, ew jî icra kediya meselen em ê çi jê re biqedimênin. Ya sêya em ê mêzinin ka dilî şixulê were na, em ê destê xwe dêne vê dê dibêjine şereyan subatî. Çi terefê rastê bê, çi terefê çepê bê. Aliyê qirikê. A, vî alî çi rastê bê, çi çepê bi her du teliya em ê binerin ino madam wextê ku şixulê dil şixulî Mesela nefesayî na heye bes hişî tune ya. Wekî dî em ê mezine mesela zikî na mesela hişke ya na wextê ku hişk bê mana tu nezfekî xurt tê de heye bikûn ew hişkbûn hişkbûn nezf tê de heye bikûn mesela seyarê lê daya mesela li kezebê daya teqiyaya xûn gelek çêbûwa wekî dî em ê nigî jî binerin ka mesela çi nezîf heye çi şikestina şikenandin heye em ê bêjin mesela ev kesê henê Hişî tine ye û nefesayî jî tine ye û dilî jî tine ye. Taban em weke me got me gotî nom seyara esafê re ştixilîne. Ew dema heya got seyara esafê bike gelekî giring e divê em zanibin em çi jê re bikin. Baş. A em ê mesela ev na dilî sekiniye divê wextê got dil bisekine xûn û oksîjen nema çê mejî. Û mejî çênabe zêdê 5 deqa bê oksîjen mînê. Wextê zêdê 5 deqa bê oksîjen mînê ew xelayê mejî dimirin. Û xelayê mejî wextê got bimirin nû nabin. Belkî meselen mus'if hinga bigihê cem nexweş dil belkî vegerê meselen bi dermana meselen bi sedmê kehrubayî vegerin bes me jî wextê ku pênc deqe ser ve derbas bûn nema vedigerê. Ji ber wilo ew dema ku heya sera is'afê bigihê cem te tê çi jê re bikî. Tê em bêjine de en'aş qelbî rîewî. Dextatin ser singê ne û teneffusa îstînaî ne. Nefesa ser singa wî na meselen em ê ku dê em ê bidextênin û em ê çilo bidextênin û destê me yê çawa bê û çend dexte ne. Ev hestûyê nîvê singa wî nade em ê wilo bine tu parça nîvî de em ê destê xwe li vê derê ji bo quwetê ne teliyê xwe em ê dênin ser wî hestûyê. Ew hestûwa û êdî ne hestû ne yê zû bişkin. Em ê destê xwe em ê hewla bikin û divê destê me rast bê û û text ji mil bê ji bo dakevê xwarê. Û em divê wilo ser serê nexweş bin şekl amûdî û nexweş divê tiştekî hişk bin pişta wî nade bê. Ji bo dane ser erdê bê yan ser tepekî bê ji bo wextê ku hinga em bidextênin nedakevê bidextê ser dil. Em ê bidextênin quwet divê sin 5 santîne dakevê xwarê 30 carî me bidextênin ne xurt û ne sivik. Wilo mesela yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Em ê 30 carî bidextênin. Piştî 30 carî xeyeta me vir çi ye? Ew oksîcîna ku di xûnê de em dixitên ser dil, ew dil dixênê mejî. Çima li nû dil sekiniye em yedewiyê dil dişixulênin ji bo ew xûn herê mejî. Piştî me sî carî çêkir em ê çi kin? Em ê werin tenefus istinai bidinê de. Weke me gotî çênabê em çi herekê wilo xelat bikin, çênabê em meselen em wilo oksîjen bidinê divê Rehet rehet. Divê odeya a wilo hêdî hêdî ji bo hin gaz hewayê bidimê de herê singê neçê medê. Diva bê serî na ser berjê Aya divê wilo bê ji bo riya nefesê vekirî bê gelek hewa giş herê singê neçê medê. Wextê ku herê medê û nexweş vereşê ew tişta got madê de kevê singê de vêca nema karin em tiştekî jê re bikin. Em ê hêdî hêdî çê bikin. Em ê bêvlayî bikirin ji bo ku em ha oksîcîna bidinê de tenefusa bidinê de herê singê dernekeve ji derve û çavê me li singê bê mesela tê hildan wala na ji bo em zanibin mesela nefesa me Bûye derbasbûna hewayê. A ji bo em zanibin çê singê wala naçe singê belkî em didinê de û naçe singê. Em ê bidin çavê me singê bi du nefesê weke tu distênê weke kesê adî distênê em ê bidinê de nefesekê me bistênin. Piştî du nefes me dayê de me oksîjen kira laşîna ji xwînê dîsa em ê bilşin em ê sî carî bidextênin. Carekî din sî cara. Sî carê em nasekinin heya ku ambulans bikê. Dil bişixulê. Ambulans wextê ku bikê ê bêje mesela te çi jê re kiriya? Ez ê bêjim di vî demî de dilî sekinî bû, hişî tune bû, nefesa wî dilî tune bû. Te çi jê re kiriye? Min ev jê re kiriye. Min en'aş qelbî riya wî jê re çê kiriye. Tu nesekinî ne ez nesekinîm. Mus'efê zanibe ino mejîna ne çek pê nehatiye, xûn ji oksîjenê lê qut nebû, bêje karê karê xwe bike. Yani nisba înqazê gelekî. Ev çi qesî dirêj dike mamoste Fîraz? Ev têkiliya te bi vî kesên nexweş ê birîndar. Deme dem çi qeyseyê gerek Dem wextê min gotî dem ji bo naaş qelbî dem jê re nîne heya ku seyra safê bigê cem te. Tê têkiliyê bi nexweş re bikê heya ku seyra Heya seyra safê ku wextê meselen dil bisekinê. Seyra safê giha bi ku endamê me ne, endamê heyva sor in, me perwerde dane wan e, fêr bûne, mueddat bi we re hene, cihazê sadim hene, derman hene, oksîjen bi we re heye, em navê ca karin tiştê giring bikin meselen sedma lazimê bisedmênin. Derman lazim ê bidinê de û em gotî nisba enqazê gelek pirtir bê. Û tiştek di vir de heye meselen kesê sivîl meselen wextê ku vê tiştê bikin daxta bidin ser singa wîne cana meselen parsûyî tişkin. Cana meselen wextê ku bidaxtên hinek wilo qewîn bê. Daxta zêde. Daxta daxta zêde ya meselen nexweş hinekî meselen çî bi emr mezin wextê tu le dibikê belkî parsûkê wî bişkê. Bêje tiq. Ev kesê sivîl belkî bitirsê. Bê wila meselen parsûyî şikan belkî ne baş bê. Çê nabe ne mişkile ye. Parsûkek bişkê, du do bişkên, sê bişkên. Bandorê nake. Tu mişkile tenê em hûn godilî bişixulê. Ya em hûn cem dil bişixulê ne parsû bişkê. Parsû vedigerê bes dil wextê ku dem ser derbas bê navegerê. Baş e. Ev îsafatê ewelî wek kesekî sivîl têkiliyê bi kesekî birîndar dike. Tamam. Ew ambulans tê an siyara îsafê tê jî vî nexweşî jî dibê radike nexweşxaneyê. Gava yekem nexweşxaneyê çawa tê wê têkiliyê bi vî kesî har bikin? Gava yekem em bêjin. Mus'ef wextê ku digihê cem cihê bûyerê, cem wî birîndarî, weke me gotî edek giş pê re heye. Tiştê giring ê jê re bike, yanî mesela em bêjine tenbî bi rûxamî meselen nbûbeke em dixine qirka wî nade oksîjen mubaşir çi em nema bi devê xwe dinê de. Cîhaz em didinê de. Em mesela diwesilên ser cîhazê muraqebê monîtor ya mesela ser sadim Hala vîna çi ye meselen te dît gelek halatê dil disekine meselen dil disekine kamil disekine yani ne kehrubaî ne mekanikiyen heye cana recefan heye cana teserruh heye mesela ku recefan sedme jê lazim e ji ber wilo wextê Mus'ef got giha ê cihê xwe de madem edde giş pê re hene cihê xwe de tişta lazim ê jê re bike Temam. Wekî dî zanibê wed'î na istiqrar bûwa ê têxê sera sehefê de ê bê meşfê ê bêm halo halo jê re kiriya. Wekî dî meselen bikûn ê ixtisayê hazir bê yanê werê ê jê re meselen tiştê lazim bike ya yexina înayê de muraqebe yan meselen kina derbas kina hevxurfa emeliyatê ji bo qesterekê jê re çêkin yanê dermanê tiştê wilo bidin ew de karê Yani ev demekî gelekî giring e ji bo wî kesên birîndar an ê nexweş in bêjin. Heta ku siyara îsafê tê her wiha jî wî rakin nexweşxaneyê. Destê te sax bê mamoste Fîraz. Mamoste Diyana têm li gel te ji xwe mamoste Fîraz tiştekî gelekî xweş got. Hejmara kesên ku di nava vê perwerdê de wek pêlansaziyên we de nêzî çend kesî ye em bêjin ji kesên sivîl? Wek hedefa me jî a proje divê ê îsafê 8000 kes tevlî va perwerda ta bin. Wek berevaniya sivîl jî 2000 kes. Yanî ê we 8000 in? Ê me heşt û ê berevaniya sivîl du do. Hûn perwerdê bi hev re didin em bêjin? Yanî no bi hev re ne bi hev re dimeşin perwerde. Baş e. Yanî nêzî çend perwerdî we dan heta ana ji perwerda yekem a ku li taxa Hêlînê dest pê kir heta roja îro nêzî çend perwerdî we dayê? Hûn gihiştin hejmar çi qesî? Ew kesên ku di nava perwerdê ana cê xwe girtin halê hazir. Ji xwe proja we em bêjin pêlansaziyê we 8000 kes in heta ana çend kesî perwerde dîtin? Rastî em karin bêjin heta ana nêzî 7000 Em karin bêjin nêzî 7000 kes derbasî va perwerda te bûne. Çend perwerde jî me dane rastî gelek in yanî em karin bêjin nêzî 400 400 perwerde me dane. Em bêjin heger hat xwestin jî zêdî 8000 kesî hûn perwerde bikin. Ew imkan ew derfet wê li pêşiya we hebe yanî. Yanî demekî demekî taybet heye ji bo bidawîkirina vê perwerda we an proja we em bêjin. Rastî bidawîkirina vê projeyê demek taybet erê jêr heye. Lê bidawîkirina perwerdata berî vê projeyê jî wek heyva sor perwerdatê wilo radibûn û piştî wêna jî berdewam dike yanî radibin wek heyva sor radibê bi va perwerdatê îsafatê ewelî. Asta teqebulê çawa ye di nava gel de wextê ku hûn perwerdê didin? Rastî gorî fîa emrî dimîne. Ana meselen dema ku fîa şebabî tevlî dibe teqebul baş e, hem jî dikarê bêhtir bişerihîne, dikarê berfireh bike di melûmatê de, melûmatê tibbî de. Lê dema ku fîa emrî hinkî mezin tên, hinkî zehmet e rastî mero gelkî berfireh bike. Fa mero meselen kêm dide yan jî. Ew îstîab kêm e dibêjin? Rastî ne wek ne wek fîa şebabî dimîne. Baş gelek spas dikim. Pirtûkek me heye em hev re guhdar bikin û em vedigerin li gel we. Mamoste Diyana xwe hazir bik ji bo ku em karekî Ser vê pirtûkê bikin. Baş gelek spas. Belê binên hêja û delal di beşê pirtûka pirtûka me jî a bi navê Simko ya nivîskarê me nî hêja Mihemed Resûl Hawar ji 593 sê rûpelan pêk tê. Navaroka we jî li ser jiyana Simkoyê Şikakî ye. Ev pirtûk jî cara duyem hatî çapkirin 2022 de. Em guhdar bikin. Pirtûka Simko ji aliyê nivîskar Mihemed Resûl Hawar ve hatiye nivîsandin. Her wiha ev pirtûk ji aliyê nivîskar Ziya Avcî ve hatiye wergerandin zimanê Soranî. Du caran hatiye çapkirin. Cara yekem di 2016 de di çapxaneyê Metekasan Metbaa Çelîk ve û cara duwem di 2022 diyan de li çapxaneya Nûbihar ve hatiye çapkirin. Ji 593 rûpelan pêk tê. Naveroka pirtûkê li ser jiyana Simko hatiye nivîsîn. Simko bi xwe axayê Şikakî û tevgera neteweyî ya Kurda ye. Nivîskar giringî daye tevgera neteweyî û rewşenbîriya Kurdan û bi zelalî behsa kar û xebata serokên wan kiriye. Her wiha di wê demê de gelek guherîn û veguherîn çêbûn di derbarê navçeyên ku Kurd lê dijiyan û sîstema dewletên dagirker û ferzkirina hebûna xwe li ser tunebûna Kurdan. Hêjayê gotinê ye ku Kurdan ew çax serî netewandin û her dem xizmetkirin ji bo Kurd û Kurdistanê bû. Lewra îro roj xeta wê demê tê şopandin û her berdewam e ta Kurdistaneke azad û serbixa were bidestxistin. Berê bînin hêja ji xwe pirtûka me jî ew bi hêvîdar im wê pirtûkê bi dest bixin, bixwînin û sûdeke baş jî û zanyariyeke bêtir li ser Simokî em bêjin Simokê Şikakî zanyariyên bêtir di nava vê pirtûkê de her wiha jî jiyana wî şirove dike. Mamoste Diyana ji xwe helatê di nava em perwerda we de helatê îxtînaq em bêjin, şikenandin heye em bêjin an jî nezîf heye. Yek jê jî em bêjin helak îxtînaq Bi zarokekî re çêbû, hûn ê çawa têkiliyê pêr bikin wek gava yekem heger kesekî ku di wê bûyerê de hazir bê heta ku siyara îsafê bê. Zarokek tiştek di riya devê xwe re ket qirka wî de an jî ket devera ku cihê ku nefesê digirê. Hûn ê çawa têkiliyê gerek pêr bikin? Rastî ji bo ixtînaqê gelek mijarê ixtînaqê hene lê em karin bêjin yanî ixtînaq bi çizim ecnebî çawa karê însan meriv teamlê pêr bike. Em bêjin ji bo yanî redî redî hene te dî zarok hene yanî ji salekî heya neh sala heya deh sala ew jî yanî çawa karê meriv teserûfê bike ew jî wek balixîna meriv pêr teserûfê bike lê ku redî daimen em dibêjin helatê ixtînaq tim divê meriv nelib bike yanî ji ber ku terîqek heye meriv karê tetbîq bike. Û çawa mesela ev hala ixtînaq çêbû divê mero cih de vê halê tetbîq bike. Ew jî çawa yanî mero her kes zanê zarok qirka wî mesela muteherik e daîmen fedibê daîmen dema ku em rajin. Karî bê kamîrê ji kerema xwe. A temam dema ku em rajin zarok divê mesela em ji qirka wî rajinê de wilo bi vî şiklî ji bo em qirka wî bisebitînin. Bi vî şiklî ji bo em qirka wî bisekinînin. Cora em karin bi vî şiklî wilo bikin. Yufedel ino mero rûniştî bê ji bo kar bê meselen distê xwe jî bisebitînê ser lingê xwe. Bi vî şiklî mero cismî wîna jî bideemînê. Karê meselen distê xwe jî deynê vir ji bo pê bihsê heger ev tişt derdikevê. Fe bi vî şiklî çêdike û ser pişta wîna meselen bi di teliya mero karê bike. Dexit jî yufedel yekûn bi şikil yanî li cûwa û li foq. Vî şiklî yek, du, sê, çar. Hinek jî hene min kare mesela distekî çêkin wilo yek, du, sê, çar. Taban tehessusê dikin heger ew cismê ecnebî derketiyana, heger derneket karin tiştekî dî jêr bikin. Dîsa destê xwe deynin vir wek amûd feqere, li amûd li feqerî yanî karin bideemînin. Dîsa qirka wî bisebitînin û karin biqulbînin bi vî şiklî. Dîsa karin bidatînin li vir. Bihêz ino ew cismê ecnebî derkeve. Kîjan nuqtê dikarî bê Tamam. Ana ê zarok xuyayîne meselen الحلمتين ما بين الحلمتين نعمل خط وهمي اسفل الخط الوهمي مباشرة ونضغط واحد اثنين ثلاثة أربعة بهذا الشكل لبين ما يطلع الجسم الأجنبي. Di vê halê de heger derket heger derneket ev hal ev ev tiştê ku derbasî qirka Rastî wek yanî wek redî jî tiştê ku meriv pê ixtînaq dibe ne ne cismekî wilo silib bê daîmen bikûn meselen şîr e yan jî tiştekî sail e. Fe vî şiklî ekî de wê derkeve yanî ne tiştekî gelkî asê ye. Lê heger derneket cismê ecnebî heger cismek ecnebî bû derneket divê mero ev tişt bitebiqînê heya alîkarî wek me got destpêkê alîkarî bigihê. Heger ket hala ixmaê de mero divê cih de in'aş qelbî rê ewî jêr çêke wek ew hala ku me destpêkê me qal kir. Gelek spas. Mamoste Fîras, mamoste Diyana halak em bêjin di hêla emelî de pêş me kir çawa zarokekî dê çawa têkiliyê pêr bike. Yekî mezin got halak ixtînaq pêr çêbû ne çawa têkiliyê pêr bike. Ê mezin wextê ku hala ixtînaq çêbe û ya yekem destpêkê tiştekî gelekî wilo giring heye em bêjinê de dam nefsî. Ji birîndara re ne ixtînaq tenê bê. Ixtînaq bê, şikendandin bê, şewat bê. Wextê ku ev kesê ku çê alîkariyê pê re dike, xwe bidê naskirin şekl zû yanî ez mumerrid im, ez karê teware te bikim, ez doktor im, ez hetma alîkariyê bi te re bikim. Ev tişt dihêlê û ev ê birîndar bi te re alîkar bê jî. Taybet bê ixtînaqê yanî ixtînaqê wextê ku nefesayî disekinê Yanî dixwaze nefesê bistêne û belkî wilo weke gotî esebûn pê re çêbê, teheyyuc pê re çêbê, nikaribe tu bêrê alîkar bê. Wextê çûyî cemê tu xwe bidê naskirin, bêje xwe mesela bêhna xwe ferek ez ê niha ez ê alîkariyê bi te re bikim, ez ê hêlim nefesa te vegerê bes me re hinekî alîkar ba. Piştî wêna re em ê çi bikin? Mesela ev nexweş ixtînaq pê re çêbûwa em ê mesela Em ê bijin ev ev mesela bi dirêjbûna min a em ê nexweş em ê wilo bidine pêşî de û em ê bidixtênin. Wê li ser hişê xwe bê ev nexweş? Wextê destpêkê zû tu gihayetê ser hişê xwe bê. Mesela gelek nexweş hene mesela ew tiştek dikeve cihê nefesê de dixwazin nefesa xwe bistînin nikarin. Ev dest wextê tu nêzîkî wî nayî yê herî herî nêzîk yekemîn ku gihayê de ê va tişta jê re bike. Deem nefsî jê re çêbike ji bo karibê bê alîkarî bike. Destpêka ku me gotî ino mesela tu hinekî wî pêş bixe ji bo ew tişta ku di qirkayî de derkeve û em ê bidixtênin ser pişta wî na ji bo derkeve. Em ê çawa bikin? Destpêkê ku gotî milê wî na loh el-ketif li xwarê em ê bidixtênin aliyê jor de aliyê ku tişta ku ketî qirka wî na de. A tişta ku ketî qirka wî na de bi aliyê wê de ji bo hewa wilo herê û derkeve. Em ê çawa bikin? Yek, du, sê, çar, pênc. Em ê careke dî jî çê bikin yek, du, sê, çar, pênc. Em ê du cara sê cara çê bikin wextê ku derneket em ê herina haleke dî em ê piştîna bisekina were meselen ser zikîna meselen ev ya gotî. Navka wî na îna ye, ser navka îna bi çar teliya. Em ê ewlo wekî buksekî çêkin ji bo bi quwet destî dîjî em ê çêbikin û em ê hinekî wî pêş bixin û û dexta wê ne bi aliyê jor de bê, ne bi aliyê min de bê ji bo hewa wê qitayê derxê. Bêjin yek, du, sê, çar, pênc. Careke yek, du, sê, çar, pênc. Vê tiştî de vê herekê de ê derkeve. Gelek kes bêje me wala belkî derneket. Yani wextê ev tişta ketî qirka wî nada yani ser huncura sekiniye ne girtiye yani ne asê bûwa. Wextê ku asê bû ê bê bûyereke dî vê herekê ê derkeve. Tişteke dî ji bo ê mezina çênabe meselen em tiliya xwe xine devê wana da ji bo ê mezin îhtîmala teşenuc pê re çêbê tiliya te giskê yan zimanê xwe giskê bûyereke dî te re ya bi we re çêke. Zarokê em karin tiliya xwe bixine devî nade lê no zarok ne waye wek dibêjin ew tişta ku derkeve devî na belkî dîsa vegere qirka wî na û diranî na yanî lebenê wek dibêjin ti tesîrê nake ku giskê. Ber wilo wextê ku tişta ku zarokê derket em karin dîsa rasan bikişên bû dîsa careke dî nekişênê qirka xwe. Baş e. Baş e. Te ji xwe te gelek tişt anîn li bernameyê her wiha jî parçekeyê. Evana ê çi ne û kengî bi kar tîne û ji bo çi bi kar tînin? Heger derfet hebe destê xwe diragirî ji me re behsa wan bikî. Ev tiştê ku em perwerdeyê ser wa didin taban ev evê taybet evê serê îsafê ne bes ev ji bo şikenandinê ne wate got tiştê Ji kerema xwe re karî wilo ji bo nik bişikê ya mesela dest bişikê Em ê çawa vê şikinandinê em ê asê bikin bisebitênin yanî bes wextê kesek bêje mesela ev tişt cem tune ye ez hinekî sivîl im ez li mala xwe ma ez li kana xwe kar dikim yek tiştek şikest em ê çawa bikin em bêjine wan û mesela çi tiştekî hişk bê tev bê hesin bê tê weke vêna tê şikê dikarê wê şikinandinê asê bike rast bihêlê ji bo wextê ku şikinandin çê dibê Destpêkê me got çênabe ti birîndar biherkêne herkeka ne lazim. Wextê ku şikenandine çêbe belkî şikenandine biçûk bê, derzek bê. Tu werî mesela nigî bikişênê yan tu mesela bixê seyara seyareka adî dibêje razê zû gihêne me meşfê. Ew hastû belkî ji cihê xwe derkevê. Hastû wextê dişikên weke şefrate lê tê. Belkî şiryan bixê nezîfekî pê re çêkê, belkî li asa bixê yan bil ewtara bixê mesela birîneke dî jê re çêkê. Ji ber wilo Tiştê cem te mesela tepek wek me gotî hesinekî tiştekî hişk bê vê şikenanê pê bisekinênê dêla vê naye got tiştê cem te tune bê. Wek vêna mesela ev niha em karin mesela ew jî şikenandinê pêşêkin em bêjinê wişah ji bo dest mesela ew jî mesela Ka çawa tu karî vê bikar bînî? Ev na divê em ser yekî Ez hazir im. Lê trabê ser xwe. Em bêjinê de ev na wişah Em ê mesela destî naşkestiya ji xasatan zaro wextê gotiş bişkê bilkê biherkênê ew dest en hinekî wilo biherkê wek me gotî şeriyan bixê evna cem heye û cem her malbatê heye yanî gotî destmalek bê tiştek bê karê pêk bênê heya got sera safê bike. Bê de kê şikenandine kebê. Hedek bê şikenandin daimen em bêjne wana wextê ku şikenandin li vir bê li vir bê li vir bê laş de mefasil hene em bêjnê li vê mefseleke ev mefseleke Di nik de jî mesela ya kevok ya li xwarê ya ya li vê dirê ya divê neqeba şikinandinê mifsilek xwarê mifsilek jor bi werê septandin ji bo hereke çênebê. Çawa tê septandin? Yani mesela em ê ya desta Kerem. Em ê çê bikin mesela em mesela em ê bêjin em ê hêdî hêdî çê bikin. Heger şikinandin di vê dekê de. Şikinandin di vir de bê. Ev mifsalê binde û ev mifsalê sere em ê hêdî hêdî taban bîma eno çê niha Xeter ser jî nayê nîne, em karin hêdî hêdî çêkin heya ku taban seyara sehafê re ştixilîne heya ku seyara sehafê bikê. Ev kafiye veya? Ev kafiye bes hema ji bo hereke çênebê ew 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 hastû li ti derî dî nexê. Ev ji ber wê nayê ku gotî herekeke eman. Ev ê ra dest ragirtî bihêrê. A. A. Eya wilo ji bo ay hereke ew hast wextê ana wextê ku xwe biherkênê hereke ê ji mil bê ne ji dest bê wextê ku dest biherkê ew hastû belkî li şeryan bixê nezîfekî yan meselen tesîra li asab bikê ev ya meselen hereke ji wê dê çêbê wekî dî jî aliyê meselen wextê nigî bişkê ha wextê ku ana nigî bişkê em ê çawa bikin Heger nig bê. Nig bê meselen wextê ev tişt ceme tune bê dîsa meselen wextê ku nig hana nîvî de bişkê ev mifsal vê derê û mifsalî dî. Wextê em qit'ek hesin yan tip em bênin, em bêjin wela em ê vir bisebtênin. Ne em ê mesela ev bijne riba daxet ji bo ev Ew tiştekî divê hişk bê, ragirtî bê. Hişk bê û tiştekî em pêve girêtin ev ce ew cebîra em bêjne ji bo werê asêkirin ne herikê. Wextê ku ana em vê dewle bisebtênin û em nexweş rajnê de herika ji hestoyê cihê şikestinê çêdibe. Bes wextê ku em werin em bêjin mefselekî bin û mefselekî ser de em çê bikin qetek teb meselen tiştekî hişk em meselen hewlo em çê bikin. Dikarim te bim alîkar tê pê bigirê dê. Bes ama hinek hinek yek me re alîkar be. Belê. Bi vî awayî. Ha, em ê em ê ser kabokê re yani şikestin xwar ya. Yani ev tişt nebin çi malê karibê bes vêna tê de Tapek bê, tiştekî ragirtî bê. Bê pê ve asê tê. Wextê ana meselen ez nexweş ez bineqilênim yan seyra saebê bineqilênim nexweşên ka were neqilandin Divê ragirtî mîne Hereke li vir çê nabê. Ê li vir çê bê. Berê. Ew tişta ew tişta hişk heger dapek bê an tiştekî ragirtî bê nahêle ew devera şikestî Eyo zêde hereke çê bê zêde liptandin çê bê ji bo Bûyereke birîneke dî jêr çêneke weke nezîf weke mesela esab bixê. Ji ber wilo divê mesela mifsilek xwarê û mifsilek ser wê nada werê sebtandin. Yanî hereka dûrî cihê şikinandinê çêbe. Destê te sax bê. Diyana ji xwe di nava kar û xebatên we de, projeyê we de li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî projeyê we li ser di nava çend bajaran we li dar xistî? Rastî wek îsaf jî hey wek Dîfa Medenî her du başiqe ne. Wek Dîfa Medenî jî li bajarê Qamişlo ye. Hem jî li taxa Şêx Meqsûd e. Wek hejmarê yanî wek hedefa me hejmarê ku însanê divê tevlî va perwerda ta bibin. Ê Dîfa Medenî me got 2000 kes in. 1500 li taxa Şêx Meqsûd û 500 li Qamişloyê. Lê wek îsaf rastî gelkî berfireh e. Li bajarê Dêrikê ya, li bajarê Qamişlo ya, Hesekê ya, Reqa, Kobanê ya, hem jî taxa Şêx Meqsûd e. Wek Kobanê û taxa Şêx Meqsûd wek hedefa me li wir 1500 kes tevlî va perwerda ta bin. Lê bajarê me êdî wek hedefa me 1000 kes tevlî va perwerda ta bin. Baş e, destê we sax bê. Ji xwe mijara me tenduristî ye. Her wiha jî dosyak me jî li ser kêmbûna hesin di laşê mirova de. Em guhdar bikin û vedigerin li gel we. Belê bînerên hêja û delal di beşê tenduristî dosyak me heye. Dosya me jî li ser kêmbûna hesin û bandora wê li ser tenduristiya mirovan. Em guhdar û temaşe bikin. Kêmbûna hesin di laş de dibe sedema nehevsengiya astên xwînî, ji ber ku hesin bi giranî beşdarî avakirina hîmoglobîn dibe. Nîşaneyên kêmbûna hesin di laş de çi ne, sedemên wê çi ne, her wiha dermankirina wê çawa dibe, em ê niha şîrove bikin. Gelek nîşaneyên kêmbûna hesin hene, yên herî diyar ji wan ev in, lawaziya laş, zerbûna çerm, nehevsengiya xwarinê, serêşiya domdar û giran, weşandina por, nehevsengiya nefesê, wermîna dev û hişikbûna lingan ji nişka ve. Ji girîngtirîn sedemên pêketina wê jî ev in, kêmbûna xwarinên bi hesin weke goştê sor, pirsgirêkên helandina hesin ji ber hin şert û mercên weke nexweşiyên roviyan, windabûna xwînê ji ber xwînirjandin an hin sedemên din weke xwînirjandina di mehdeyê de û vexwarina hin dermanên weke aspirîn. Pirsgirêka kêmbûna hesin di laşê jinan de zêdetir e, ji ber hin faktorên ku jin xwînê winda dikin zêdetir in. Li gorî bijîşkên pispor, dermankirina wê di astên pêşîn de dikare bi van xalan derman bibe, xwarina xwarinên tijî hesin, dûrketin ji stresê, bikaranîna werzîşa birêkûpêk, Standina dermanên hesin, baldariya xewê û standina vîtamîna C. Berê bînên hêja ji xwe dosya me jî ev bû, temenekî dirêj ji bo we dixwazim. Mamoste Fîraz bi kurtasî gotina dawî dixwaze çi bêje? Destpêkê em spasiya we dikin, spasiya te taybet û karmendê we ê kanalê ser vê îstîdafê û û em dixwazin ino milet tevlî va perwerda bibe bi rastî yanî wextê bixwazin karin riya xwe bi komînê bixin û komîn tensîqê mecalisa re dike tensîqê me re dike ev perwerdeya hinê gelekî muhim in ji milet re yanî parastina xwe bike malbata xwe bike çi kesê meselen birîndar çê bibe bûyerek çê bê bi xwe re bi arîkar bê li nû şiarê roja me bi xwe re biba rizgarkar. Em dixwazin bi rastî milet tevlî ve perwerde bibe û spas ji bo wan. Gelek spas bo hatina we û wê keda ku hêja ku hûn dikin. Hêviyên serkeftinê ji bo kar û xebata we dixwazim. Diyana tu dixwazî çi bêjî? Rastî destpêkê gelekî spas ji we re ser vê îstîdafa xweş. Em gelekî kêfxweş bûn. Ez dixwazim a dawî jî bêjim rastî ev proje projek armanca wê Armancekî gelkî pîroz e. Her kes dizanê cihê me cihek ku heye erdhejek careke dî çêbê. Rastî ev proje ser yanî piştî erdheja 2023 hat amadekirin. Ji ber wê jî armanca wê jî armancekî gelkî mezin e. Ew amadebûna ekîpê me ê bijîşkî him jî ê ne bijîşkî ji bo bûyerên mezin, ji bo rewşên awarte him jî amadebûna milet ji bo rewşên mezin wek erdhejekî heger çêbe çawa ger bê teserûfek rast bike. Ji bo wiya jî wek hevalê min jî got em dixwazin gelekî balkêş bigirin ser îsafatê ewelî tiştekî gelekî giring e. Ji ber ku rastî jî karê xwe înqaz bike heger bûyerekê wilo çêbû. Gelek spas ji bo hatina te. Hêviyên serkeftinê ji bo kar û xebata we dixwazim. Bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm. Belê bînerên hêja û delal bi gotina her du mêvanên xwe em tên dawiya xeleka xwe ta xelekeke nû mijareke nû li gel mêvanên ezîz û hêja hûn her şad bextewar bin.